Pira Malabadê li Bakurê Kurdistanê ciyê geşt û guzariyê ye. Îsal ji 6000 zêdetir geştiyar serdana Pira Malabadê kirin. Pira Malabadê li navçeya Ferqîn a ser bi bajarê Amêdê ye. Pirêkî dîrokî ye û ji dema merwaniyan de maye. Pira Malabadê bi heybeta xwe û bi kembera xwe bilind û fireh hê jî li ser piyama ye. Pira Malabadê nêzî 1000 sal berê di dema Merwaniya da çêbiye. Merwanî paytexta Merwaniya wek ku zane ji xwe farqîn bû. Dema Nasr û Dewle de vî pirê tê çêkirinê bi rastî di dema Nasr û Dewle da farqînê pir tê çêkirinê. Pira Malabadê, Pira Kemûkê, pira ku deh çaviyê ku em dibêjin ala Amedê li Embarçay, van pira tên çêkirinê yanî mesela em bêjin dawiya heftê li vê derê pir tên em bêjin ji Batmanê, em bêjin ji Alî Sêrtê, Bîtlîsê, em bêjin heya Wanê jî ji Amedê, ji farqînê ji her derê, her heremê ji gunda jî mesela herkes cûn û zariyê xwe malbata xwe radike, tê ji vê derê dest û piyê xwe dixin nava avê, serçavê xwe dişo, bîna wî dertê. Yani mesela tên welatê bav û kalê xwe tên ber pira bav û kalê wan ku ê ku çêkirine, tên ber wî pirê û li pirê dinêrin wêne dikişînin. Bu ku zava jî tên vê derê bi rastî, bu ku zava jî tên vê derê wêne dikişînin. Yani hatina vê derê îsal pir zêde baş bû. Pira Malabadê bi mîmariya xwe dişibe pira delal aza xwe ye. Ji kevirê hatiye çêkirin û dirêjbûna wî 105 mîtro, bilindbûna wî jî 19 mîtro ye. Ji bo kerwan bimînin jî du xurfe heye. Ji bin wî re jî çemê Elohê derbas dibe. Ji ber xwezayiya xwe bala geştiyaran zor dikişîne. Vira min xweş vira xweştî me got aile olara xwarin şika xweşeçvane pir xweşana adine ber ser avê. Tavsiye dikî yani Tavî tavsiye dikim mazareka xweş e, cîkî xweş e, kî were cîkî xweş e, kare rûnê ji xwe re, aile, tenê, herkes kare were xweş e. Pira Malabadê navê xwe jî ji damezranerê dewleta Merwaniyan digire. 23 kilometre dûrî navçeya Sîlva ye. Seriya berê a Elohê Amedê ye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.